Niha dengbêjê arxadaşê me pirya kilam gotine kilamê mêra keçika edêra Fazmê milletê aciz bîye êdî kilama dinamîş nake devamlî ji me hikaye bandî dixwazin. Efendî beriya 439 sal ewiltir navê Îdirê Qapîsaş bîye lê du heb axa hebûne yanî benlik dewasî dîtine. Merivek navê Eladîn Beg e. 150 malê wî heye, ewa temam eqrebayê wî, miletê wî, pismamê wî ye. Merivek jî heye, jê re dibêjin Ûsûf Paşa, mêrik eqrebayê wî, pismamê wî tu kesî wî tune bûye, yalniz sê heb birayê wî, lawekî wî, qîzekî wî heye. Eva qîza hanêka ji lawik mestir e, nixuriya wî ye, ev endir 20 sal emrê keçikê ye, rojê 10 heftê re xazginiyê keçikê Ûsûf Paşa dibe ez qîza xwe nadim. Merivekî dibê hemadê min nebe, bi awayê min nebe ez qîza xwe nadim. Lawê wî ji di mala 14-15 salî ye, ev em ê xwe re bêjim Eladîn Beg eva Ûsûf Paşa her du sînortaşê hev in. Yanî mintîqê wan zeviyê wan hudûdê wan nêzîkî hev e. Eva Ûsûf Paşa zemande qe kesî nas nekiriye, wexta ku hatiye di wî gundî de yê leşmîş bûye, merivekî ji xwe hezkirî bûye, efendim bi sifra xwe, bi textê xwe, bi nanê xwe birekî eşîrê başqe yanî merivê başqe yabancî ji xwe re aniye kiriye dost, cînar temam jê re xulam, xizmetkar di mala wî di îşê wî darin. Axayê min eva Eladîn Beg dediğimiz adam eva ji vî merivî qicî xilde. Dibê wexta ku ez beg bûm, bavê min beg bû, bavê min axa bû, eva meriva kes nizane li ku xulam bû li kireyê bû. Hat li vî memleketê me yêleşmîş bû, nihayet efendimê xwe re bêjim, îca niha jê re dibêjin Ûsûf Paşa. Wexta ku ez begim çakî dibêjin evî Ûsûf Paşa. Ew ê ka çi lê manê bigire, mana tune ku lê bigire, tapiya wî ayrî ye, gundê wî ayrî ye, hudûdê wî ayrî ye. Axayê min eva meriva awa dişmîş bû, ku wexta ku ez hebim ev jî hebe nabe, ez ê manakî li vê bigirim, jê qicî xildan ku ez ê evî merfê hanê bidime kuştin ji ortê merfa nabe, ez ê namekî ser de bişînim, ez ê bêjim qîza xwe Seyrê ji min re efendim bixemilîne, axatiya herd êra ewî çaxî dimîne destê min e. Zemanê bi vî hesabî di vî teşebisa han de birimîş bû, gazî melayê xwe kir, anî hat, namek nivîsî, efendim li ser pişta namê qasê riyê li heyvekî, çi gotina wî hebû temam tê de îletmîş kir, gazî du heb îlçiyê xwe kir, got gelî îlçiya evî kaxiza min biherin, got biherine gundê Ûsûf Paşa derê dîwana wî vekir, îstersen got tê de 200 heb xerîb tarişt rûniştî bin, got hûn ê evê kaxiza min e hanê ka, efendimê xwe re bêjin, dayne ser çoka Ûsûf Paşa, hûn ê bi devkî jê re bêjin, hûn ê bêjin Eladîn Begê gotiye, bira qîza xwe Seyrê ji min re bixemilîne, tevdîra wê bibîne, wekîltiya nikaha wê jî bide, sibê bişîne bira were. Bê minet bi vî awayî. Jê minet tê hilnedin. Çunkî ne bi şer bi me dikare, ne bi dawê me dikare. Eva her du êlçiyê Eladîn Begê rabûn siyar bûn, efendim bi ser piştê hespa ketin, nama Eladîn Begê hildan berê xwe dane gundê Ûsûf Paşa, efendim berê esnê çûn derê dîwana Ûsûf Paşa peya bûn, beja Seyrê jî dewamlî guhê wê ser hatin çûyîna mêvehane dibê gelo ay way ew mêvanê ku têne mala bavê min xazgînî ne, gelo dost in, duşmin in, neyar in, gireyê wana wê ji van re qedir bibîne. Seyrê bala xwe daye efendim, du hefsiyarê kêyîma wan başqe ne ji êla wan ne ji ewra wan li derê dîwana bavê wê peya bûn. Seyrê zemanê ku çav van her du siyara ket bala xwe dayê her siyar jî ji vana heybet hêrs û diçe, Seyrê ça ku tiştek ji nava dilê meriva biqete, apo qudûmê çokê Seyrê di vir de şikeste. Ev em ê xwe re bêjim Seyrê çavê tije hêstir bû. Gelo ay wey ev siyarê hane ku wiha xezeb ajota derê dîwana bavê min peya bûn, ev siyar heta niha min neytibûn, ev ji ku ne, ji ku hatine berê ku de herin. Seyrê mal vê duşinca hanê ka da, xulama serê hespê van kişandin. Ev vana dane pê dîwanê hilkişiyan. Derê dîwana Ûsûf Paşa vekirin bala xwe dayê çi piştî nîvro ye. Nanî yêmek xwarine. Bitûn ew yabancî topluma wî temam dorê rûniştiye. Hersê birayê wî li pê odê sekinîne. Evdo layê wî ketiye nava cimaetê efendim bi tevê xulam pêşekara ve qehweyê bela dike, çayê bela dike. Ûsûf Paşa sohbet dike, evana dînemîş dike. Wexta ku vana derî vekir ta pê dîwanê selam aleykime selam. Qet'iyen dînamîş nekir, nehişt ku Yûsuf Paşa cî bide nîşanê vana, heme dane ser xalî xalîça, serê jorê du heb dane alîkî, ev ber nimcî da rûniştî. Ne li ser çoka ne hurmet. Evana hêviya Yûsuf Paşa merhebatiyê nehiştin, yekî destê xwe avîte namê ji cêva xwe kişand, ev edim da ser çoka Yûsuf Paşa. Yûsuf Paşa zemanê ku devê namê vekir mêze kir, Seyrê jî hatiye ketiye salonê xwe daye pişta derî, Mêze diket bê gelo ay wê eva heft şarê hanê ji ku ne, wê ku de hatine ku re her. Ve îşê van xeberdana wan çi. Wexta Yûsûf Paşa devê namê vekir, li kêleka xwe da destê melayê xwe mela got evê nama han bixwîne. Mela wexta ku devê namê vekir, ew êlçiyê Eladîn Begê hilda gotine Yûsûf Paşa qurban got, gerekî xandinê nîne. Îstersen em ji te re bi devkî îzah bikin. Got em ji êla Eladîn Begê tên. Eladîn Begê gotiye bila qîza xwe ez seyrê. Îzna nikaha wê bi tevê eşya û qelenê ku pê re lê û cihêzê ku pê re datîne, bila temamê wî bar ke, bide siyarkirin li kêleka we herda xwe bîne were ji min re peya ke. Namecî wexta ku dest bi namê kir mela ku name xwend bala xwe daye eyn hesab. Axayê min çetîn ji vê cemaetê çênebû, tu kesî xeber neda. Veja Seydê wisa xwe daye pişta derî dînemîş dike. Wexta ku ev kelîme anêka ji van re çêbû, qudûmê çokê serî di vir de şikestin, çavê tije hêstir bû, dilê bi kul bû, got bi Xwedê kim eva şerê anêka Ez zanim ku meriv ne ne ehlê xêrê ne. Rojê ku 10 heb dihatine xwezgîniyê min, bavê min digot qîza min e mêra te ne. Şansê min tune ez zanim li ser qedera min îşekî kotî wê derkeve vê meydanê. Axayê min bira Seydê Gêrî biz vera aliyê malê, bêna xwedayê çi diyayê rûniştiye li malê, di nava leley û keveniya de ji xwe re behs dikin olayê gêşmîş dibêjin, efendim dibêjin di kenin ji kena qirmîş dibin haja diya wê tiştekî tune. Wexta ku Seydê derî vekir, efendim çav bi diya xwe, kêf eşqa diya xwe van lele û kevaniya ket, Seydê de zane ka li odê cimaetê çi heye, ka çi qijqirtîk e, Çi namek hatiye, çi kariye Seyrê bi guhê xwe bihîstiye pê hesiyaye. Efendim Seyrê tamil neda, bira Seyrê dest pê ke ji diya xwe re qaydekî bêje, ka hela em binêrin wê çi bêje. Li Seyrê dibê lê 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 lê. Wîne lê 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 da ê serê bidê ji dilê bidîne wê wî. Ji hevsalê xwe da nizanibû bextê min carekê tenîne wê wî. Eşîra bavê min niketa ê çavê xwe digerînim sê heva pê min kalemê bavê min tenê li civatê re rûniştîne wê wî. Nayê civata bavê min du silmê re xerîbe kesê me tunîne wê wî. Eladî megê îro namek şadê du hewsayê Eladî megê li dîwana bavê min rûniştîne wê wî. Li mineta hedisayê Eladî megê ji civata bavê min tunîne wê wî. Li dayê nameke mezê nivîsîne wê wî Eladî Begê gotiye bira Ûsif Paşa tevdîla seyrê bibîne wê wî Li bira îzna nikahê bi tevê cêzê seyrê siyar kesimê ji min re bişîne wê wî Delê dayê wê wî. Gulê gulê yaşê Eladî Begê min bihîstiye heftê sale yaşê min 20 sale layîq nîne wê wî Le were wê wî Le rojê de heta nexwazgirî min kesûkê bavê min digot keça min e mêra te nîne wê wî Teqe nergo Ûsif Paşa berlemîşkirina keça ba kir di malî bavê de layîq nîne wê wî. Derê daê ci sibê lawazê çavi van zila ma ketime qudûmê çokê min jî kesiye li daê zimanê devê ê min dê nagere perde li ber çavê min kişiya ez çavê min nabîne wê wî. Wexta ku wisa got qîrin ji dê çû rabû ser piya xwe awîte pêsîra seyrê axayê min ça ku ezîzekî ber dilê meriva bimire. Deyja diya seyrê bi seyrê ve xwavîtine pêsîra hev ser hev da şîneke hezîn hezîn kiri. Eva lela û kebaniyê hanê temam bi van re giriya, heyran got ev çi şaf hat, çi şaf hat û ser van de hat. Ev çi yek bû, ev çi hesab bû. Axayê min bi vî hesabî diya seyrê di ber dilê seyrê de hat, ka ela meriv wê çi bêje. La tu dayika xwe bike şok sabûna Helebê li dora serê xwe gerîne wê La berxê wê tu were şayîşaneke meraqa nekişîne wê Li nebêje qeva bavê min hindike kesê me tunîne wê Dela û sê heba pê te birayê te hene Bi hersê wayê qesemê dayika te bêje Yûsuf Paşa bira qira herça ser te bîne wê. Li îmkana dayîna te û eladê begê qet nîne wê. Reqîza min meraqa neke la were rûnê ji kêfa xwe gêrî nebîne wê. Li rebê alê li jorê çi binivîse li jêrê merfê bibîne wê. Axayê min ber dilê seyrê de hat. Qe îmkan heye dê tamil neke bira seyrê bimîne li aliyê malê nava lele û kebaniya de bira ew şîna xwe bike. Dê da pey dîwanê hilkişiya li pişta derî sekinî dêna xwe dayê. Yûsuf Paşa bi tevî cemaetê ve rûniştine deng seda çit ji kesî tênabe. Nihayet Yûsuf Paşa tamil nekir hilda gote cemaeta xwe got gelî cemaetê got çi ye got guh binê ez ê ji van her di êlçî Eradî megê xeberekî bipirsim. Got bêje ka te çi bêjî. Got cemaet eva her meriv hatine name ayîne Eradî megê gotiye bira ji min re seyrê bişîne. Kuro şeref wijdana we da be, hûn jî meriv ne xerîb in, ne mêl ne xerez hema tiştekî destê xwe bire ser wijdana xwe bibêjin. Eva ya Eladîn Begê sade manaya li min digire. Eladîn Begê ku bigota ji kurê min re bişîne wad be min ê bişanda. Qet tişte nedibû. Bigota ji birayê min re bişîne min ê bişanda. Bigota ji kurê gavanê min re bişîne min ê bişanda. Ji kurê xulamê min re bişîne min ê bişanda. Ya û yaşê Eladîn Begê 70 sal e, yaşê keçika min 20 sal e. Ez ê rabim evê keçika 20 salî tevdîrayê bibînim, bê xastin, bê xasgînî, bê herê, bê na, bi zulm, bi tedayî, bi vê nama hanê mîna xeracekî ku namûsa xwe ji min re bişîne diye. Evî merivî wisa gotiye. Ez rabim evî keçikê bixemilînim, cihêzê wê dayînim, îzna nikaha jî bime van herd meriva ez bêjim herim bine Eladîn Begê. Eladîn Beg sibê bihere wexta ku ji vê keçikê têr be wê bê bila te hebê din jî bişîne. Ê jina min e, jina hersê birayê min e, qîza min e. Wexta ku ev her pênc xilas bû îja wê dest bi jinê xelqê e başqe ke. Qet'îyen eva ne dibe, ne kesî kiriye ne jî tê qebûlkirin. Ka bêje hûn çi dibêjin? Deng seda ji kesî çênebû, dêna xwe danê belê ku ji binî ve heqaret e, birayê Seyrê navê Silêman e, li binpiya êdî odê rûniştiye hurmeta birayê xwe beglemîş dike. Dêna xwe danê ku tiştekî bin'e ye, hêrsa Silêman hat axayê min ji dîwanê rabû ser piya nalîn jê çû, bi pêsîra wan hed rîsipî Eladîn Begê girt. Axayê min deya ji sedî kêm kulmek da dev çavê vana. Da ber peîna ji hundirê dîwanê derxist, evelim di bendewan de avîta erdê, gazî xulama kir kuro got hespê van bikişîn. Hespê vana kişandin gem zînê van temam ji hespa şiqitandin, hespê yapiltaq bi tana hevzar, hed li ser pişta hespa siyar kirin bi xwe siyar bûn kêleka van ket. Ji gund derxist li hêsiya gund gota herda kuro got herin bêjin Eladîn Begê. Bê Silêman gotiye namûsa wî. Nikaha wî, haşa ji cemaetê çiqa kelîmê bid'e hebû. Temam jê ra pirs xeber çêr gotin, Go herin bêjnê, bê gotiye qîza ku em binê tune. Bi malê xwe, eqrebayê xwe, pizmamê xwe, birayê xwe guvemîş dibe, em jî darê dinyayê de sê heb bira ne. Ûsif Paşa kalemêrê Evdo zarok e, em sê heb in. Başqa li vî melmeketê, li vî yûreyê kesî me jî tune ye. Bira ji heft û heştê xwe nemîne were xarê. Min ha dikaribû poz guhê we jê kira hûn bi etab rast kirana, yalnız sûcê we têya tune ye, kozî kulfetê we hûn bi etab herin ji min ra şerm e. Ji îro heta sed salê dinê ez ji wî 77 bavî bêminet im. Esker dike tê, sed mêrê xwe tîne, êlê hemû tîne, çi dike ez qarişî wî sekinî me. Qîza ku ez bidimê tu nebira ji heft bavê xwe bêminet. Law got gunê mistiyê we 70 bavê we be. Kelîmeke ku ez nizanim bêjim bîra min neketiye hêrsa min zaf hatiye. Îcar lewra hûn bine ser bêjin Eladîn Begê bila qej riya xwe gêrî nebe. Hay hay axayê me hema tu me berde wed be em çar car hev xwe bine ser. Evana tirsiyan bi rê ketin. Berê xwe dine Eladîn Begê bira û hey herin. Seyrê bitiya xwe mana halê xwe de. Eladîn Beg rûnişt efendim nava cemaetê de xeberdan kelîme pê nabe tu xencerê lêxî xûn jê nayê. Cemaeta dora wî temam pê re melûl mehçûm sekiniye. Bira û hezîn hezîn bisekinin. Her sê apê Seyrê ça kirin. Gazî hevdu kirin, destê hev de son xwarin, de birayê hev in. Kuro got Ûsif Paşa kala mêr e, Ebdo zarok e, Seyrê jin e, başqa êl jî xerîb e, kesî me tune. Law em ê ji hev re son bixwin Quranê rev tune ye. Em ji pişta hev din narevin. Em ê kefenê xwe li terkî hespê xwe girêdin. Em ê çek û sîlahê xwe hildin. Eladîn Beg merivekî qeleş e. Eva merivê anê ka wexta ku ciwab here bêjinê bê Ûsif Paşa aha gotiye qînc nedaye te, miheqeq ew ê îşev bi qurûra xwe guvemîş be. Qe neşîne dîsa wî bîrsiyarê xwe bişîne wê bê herin hersê birayê bikujin, Ûsif Paşa bikujin, Seyrî ji min re kaşkin bîn were. Çunkî ji bona olayî kujê çêbe, merivekî qeleşî bênamûs e. Ku em çav kin ku em ê derkevin, riya Eladîn Begê wexta ku tê ji valî da tê. Em ê li serê riyayê bikevne eşargekî, bikevne newalekî, hespê xwe biçêrînin, sîlahê xwe bine destê xwe, li ber singê hespa bisekinin. Miheqeq li kur hebe ew ê îşe bawêje ser konê me. Wexta ku hatin, em ê rabine pêşî, hêç olmasa bire em li çiyê werine kuştin, bire ew jî were hema rihet hêsayî destê seyrê bigirin ji xwe re biherin, xer bêjin bê were li mêrkan şer kirin, muwafiq nebûn, pê nikaribûn, vanan jî seyrê hilda bir çû. Ema ku em êlê re bisekinin, şer bikeve nava jin zarê xelqê, wê bêjin were mêr nebûn, ha ji bêriya xwe tinebûn, mêrik bi ser van de girt û hanî serê wan. Bira şer ji nava jin zarê me derkeve. Wisa got belê. Hersê birayê Seyrê destê hev ra son xwarin, axayê min kefenê xwe li terkî hespa girê dan, beja sîlahê wî çaxî çi hebû, çek rim sîlahê xwe temam di ber xwe da çikandin, efendim beriya mexrebê siyar bûn, derketin li serê wê riya Eladîn Begê sekinîn. Axayê min wexta ku sekinîn hespê xwe çêrandin, guhê wana dewamlî li ser rêye gelo werin neyên. Bibe nebe, cab çû neçû. Axayê min ev mala di vî halê hanêka de îcar min ji kê xeber di, bira û nobeta xwe bigire hersê apê Seyrê. Evendî eva êlçî Eladîn Begê çûn. Piştî eşayê xwe gihane derê konê Eladîn Begê. Li derê dîwanê peyabûn dane pê dîwanê hilkişandine xwedê her di êlçî wî hatin kuroko çabû. Yaw go ne tu bî ne navê te be ne axatiya te be ne begtiya te be. Yaw go tu em şandine dîwana mêrik te nego ku sê heb birayê mêrik hene mîna sê gurê xwedayî ne. Welahî wê em eta bişandana. Wê destê me jê kira bi eyniya me va bizeliqandana. Poz guhê me jê kira. Feqet wijdana mêrika ji ya me zaftir bû. Hest bi zîn rext û rişmê me. Wê hemû bistandana. Yalnız em peya nehiştin. Gem zîn rext rişmê hespa temam jê kirin. Evendî em yapiltax dana ser pişta hespa got cabê bine Eladîn Begê. Çi hatiye devê wana temam ji te re gotine gotiye bira ji yekî dugiyê xwe gêrî nemîne. Hersê birayê wî qarişî te hadir sekîne dibê em qarişî 300 mêrê wî hene çi ji destê wî tê bira bike qîza ku em binê tune. Eva bêxwedayî ke mezin bû te mêk rakir. Eladîn Beg dibê we kuro darê dinyayê de ez bi lew 150 mal eqrebayê min, pênc heb birayê min, sê heb kurê min, ewqa biraziyê min, miletê min, yaxinê min hebe. Ez evê cavê bişînim Ûsif Paşa rabe êlçiyê min bi vî awayî ser min da bişîne. Papaxê xwe serê xwe li erdê da, kuro got gazî her pênc birayê min hersê kurê min kir qey ma hema êla min qeliya be qey kurê min birayê min îştine me. Axayê min de malûm e wexta ku gazî her pênc birayê xwe. Hersê layê xwe kir ku kuro şiyar bit. Xalçê û baxçê. Bi van re jî efendim dane kêleka vana 18 siyarê xwe temam kir, çek û sîlah da destê wana, got şeva îşev hûn ê bi ser Yûsuf Paşa de bigirin. Hûn ê mala wî temam agir berdin ji binî va bişewitînin. Hûn ê hersê birayê bikujin, hûn ê layê bikujin, hûn ê serîrê sax selamet ji min re bigirin, keziya wê li destê xwe barînin, hûn ê bînin werine vê derê îlla ji boy xatirê Yûsuf Paşa ewan xelqê wî êleya xerîb seyrê wê ber bermaliya vê malê. Ji nefsa min re ez nadime tu kesî jî. Axayê min de malûm e, mêrkê berê qiraliyet bû. Evara jî ji bin emrê wî derneketin, rabûn şiyar bûn, şeva nîvê şevê bi ser pişta hespa ketin, dîrek berê xwe dane gundê Yûsuf Paşa berê ketin. Hersê Apê Seyrê jî, birayê Yûsuf Paşa, ew jî di qerarçê de weke kîlometrekî ji gund dûr ketine, îşarvek heye têya rûniştine ser ya van. Axayê min şeva pir çû, şeva hindik ma. Wextekî bara xwe danê ku dengê şiyariya hespa xeberdana meriva bi ser ve hate. Eşaret dane hev, Hersê apê Seyrê got aha meriv hatin. Zemanê ku got meriv hatin, efendim evana dînemîş kirin, belê, dengê siyariya hespa xeberdana meriva hatin, hatin, hatin nêzîk bûn, evana nêzîkî gund hatine îcar pîlon, pîlan pirajê xwe çêdikin. Divê çar heb ji me yê varî êlê re herin, çar heb ji me ji varî malê re werin. Em ê hêşê jê bistînin, hersê birayî bikujin, em ê Yûsuf Paşa wiha dîl bigirin, em ê Seyrê jî kaş kin. Hetanî cem Eladîn Begê biher. Eva hersê apê serî dînemîş dikin. Baş e, xwe ker dikin, li ber piştê pêsîrê hespa sekirîne, wexta evana ku hatin temam ji vana qediyan bihorîn, yalniz şarek ji para ve maye, hêdî hêdî li peyê vana katê ara wan de belkî weke sed metreyî heye. Haja van hersêka ji wî siyarî tune ku ji para ve maye. Ji wî watirî ku siyar temam pêşiya wan ket. Wexta ku siyar pêşiya wan ketin de merivekî ku di qerarçekî de rûniştî be, yê ku rêwiyê derbas be ewî merivê rûniştî nabîne. Evana temamen xeberdanê wan gotinên wan îzlemîş kirine. Belê temam e evana merivê Yûsuf Paşa şey Eladîn Begê ne wê herine ser êla Yûsuf Paşa. Apo wexta ku evana bi bintara wan ketin. Deja eva hersêk mîna sê gurê xwedayî birana dilê wan şewitiye. Deja tenêbûn dîtine li xwe danîn wexta ku mêra li xwe danî çi bê îstîxare bike. Du heva dewa min î pêşî lê birîn evana li hevdu zivirandin. Silêman birayê piçûk şûr kişand kete nava wan. Ha bi şûr ha bi serê rimê. Lê da nava nîv saetî de. Evana temam ser piştê hespa xistine xarê. Bêhna xûnê bi ser piştê bi ser hespa ketin. Hespê bê birîndar. Evana efendim serê xwe hilbirîn wetenî bûn dîrek berê xwe dane êla Eladîn Begê hey çûn. Ew merivê ku ji para we maye ew şiya dêna xwe dayê çi kuro şer e, xirmîn e, lê dixin dikujin, kuro got ez çime çi mala min ket û enê êsî ez bizivirim. Eva meriva zivirî. Berê xwe da êla Eladîn Begê hey çû. Axayê min eva hersê birayê Ûsif Paşa apê Seyrî di nava nîv saetî de ev 17 şiyarê vanaka temamê wî xistine erdê. Ji yek silamet nehiştin. Efendim zivirên eşarga xwe de li ber pêsîrê hespa sekinî şefeqê beglemîş dikin. Hespê wetenî bêna xûnê bi ser ket evana zivirîne ser êla Eladîn Begê. Ew merivê ku ji para ve maye ewî ciwa bir çû. Eladîn Begê got kuro ça bû? Dey lê kir got mala te neşewitî. Welehî got mîna sê gulê xwedayî li me derketin got em nizanin kê bûn. Li yeqîn jî hersê birî Yûsûf Paşa bû. Lê xistin welehî sê heb kurê te. Pênc heb birayê te, eqreba te binê ka. Kit cê nehiştin, temamê wî mehw kirin, qir kirin, sadece çend hespê wana mane, ew jî hava li peyê min şiye, şiya hespane, bê xayî ser te de vegeriya. Axayê min, Eladîn Beg merivekî zana bû, kone bû, dişmiş bû. Xwedê kim got hersê bira ne, got bêna xwînê bi ser van ketiye. Got ez anha rabim sed carê din jî herim, Bi her misazê bime qirê. Çimkî ku îmkan tune. Li ber çavê xwe cinaze dîtine. Ve qeraçê xwe jî hildane em bi va nikarin. En êsî ez ê çav kim ça nekim, ez ê bi şev de cavê bime qereqola Qapîsacê, taxûrekê esker hildim, bi ser de bigirim belkî ez hersê birayê Ûsif Paşa sûc îstîya xwe lamîş dikim, bi destê hikûmatê cezakî dime vana. Bira ev ji ortê herin, Seîdê Ûsif Paşa Evdo ew dimîne hêviya baba. Ez hewî çaxî dî bi wan dikarim. Eladîn memûra siyar ve berê xwezda hefza Qapîsacê qereqolê pêv hesîne taxûre esker hilde beriya tavê bira û piz bira were ser cinaza. Haja hersê birayê Ûsif Paşa jê dibe. Ev jî li ber cinaza sekîne divê cewab çi ye? Eladîn Begê niha 100 siyarê din jî hilde were. Nizane ku wê here qereqolê şikar bike bi destê hikûmatê esker bîne were. Axayê min ev zelamê hanê ka zemanê ku Sekîne li ber pêsîrê hespat qelarçê de şefeqa ewil li wan lêda dêra xwedayê çi ji êvar de hem bêxewin hem şer kirine westiyane. Di nav de jî hinekê sax hene. Silêman ça dike dêra xwedê rih li ber vî siyarê hanê ka heye diçe kevirekî dide ber pêsîra xwe anegorî quweta xwe tê ser serê wî rast vekire dilê wî şewitiye heta quweta wî dibe tepêya lê dixe jî de fehm dike. Efendî Silêman duşmîş bû got gelî bira got çi ye bira got ez ê derkevime diyarê gund ez ê gazî kim miheqeq jî êlê niha hinekî hişyar hene qene bira ji me re hebekî qotekî taştê bişînin em qehwaltîkî bikin bira quwet bikeve milê me ez zanim niha zaf zaf bikişîne heta taştiya Ûsif Paşayê Eladîn Begê 100 siyarî hilde bi ser me de bigire. Êl jî xerîbe kesî me tune dîsa ma ser milê me hersêka em hema nan bixwin bira qudûm bikeve şokê me axayê min beja ka Xwedê çi gotî. Belkî eva merivê hanê ka ev em ê xwe re bêjin bi vî qirarê xwe qirarê xwe danî Silêmanê derkeve darê hêsiyê karê em binihêrin wê ja gazî êlêke çi. Namalûm e sibe ziyê xelqê êlê teker teker radibe ser destmêjê Ûsif Paşa li ser mêjê rûniştiye destmêja xwe kiriye ser mêjê rûniştiye di hundir de re jina Ûsif Paşa derkete destmêja mêja sibê têna xwe dayê çi dengê Silêman ji hêsiyê tê. Silêman hêsiyê hem kilam dibêje hem gazî dike kara em binihêrin Silêmanê çi bêje. La lê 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 ê ê Gelî xelqê la te mala we şewitiya gela ew mirîne wê ê Le kesê xwe xêra di welat nîne wê ê Le beriya mêja sibê xwe bi mala Ûsif Paşa re bigihîne wê ê Lebê neseyrê bêapê te gotiye bira apê xwe qurban serê xwe ke ji me re tevdîra taştê kî bişîne wê ê Ez ê êvar de serê çêşere em ê xewin pêra em mirçîne wê ê Li ber cinyazê eskerê Eladîn Begê li qeraçê de di nobetê sekinîne wê ê Wexta ku sa dibêje dengê Silêman bi zelûlî li jina Ûsif Paşa li diya serî tesel kir. Beja seyrê ji êvar de ew ser ku wisa çûne, hersê apê wî çûne haja wê jê tune. Dizane ku ser qedera wê olayîke zaf mezinê çêbe, ji êvar de ew diya xwe wisa giriyane heta nêzkaya sibê, seyrê hema tana kinca xwe ser lihêvê dirêj kiriye, destê xwe daye bin serê xwe ser belgî, apo her du çavê seyrê de wisa hema hêsir têne xarê, çenga wê tijî hêstir bîye, teze xew ketiye çava ser belîfê, razaye, efendim diya seyrê ça kir, got bi Xwedê ez qêmîş nakim deynê kir. Gazî xulamekî kir, kuro got were vira, xulam rabû hate cem, dayê ku tu çi dibêjî, kuro got siyar be, Law got Silêman serê hêsê sekîne gazî dike Ûsif Paşa di mêjê dane. Xeberekî Silêman hilde ka Silêman li wî hêsê çi dibêje çi dixwaze. Dengê wî pak nayê. Xulam heman hespek ya biltax ji tewlê kişand, bi ser pişta hespê ket bi şelaqa hate hespê. Ajota cem Silêman dêra xwe dayê çi hema ser qarişî wî cenaze tijî ma. Şeveq zelal bîye, cenaze li erdê ne. Hespê kuştî li erdê ne. Axayê min got te xêr e kuro got tu van cinaza ber çavê xwe dibînî got belê. Kuro got em ji êvar de şer danin. Evana hemû got. Kurê Eladîn Begê ne. Birayê wî ne, eqrebayê wî ne. Got 17 siyar in, me hemû kuştine. Ez zanim ku hewara wî jî çiye êlê. Em nikarin terka van cinaza evê bêriyê bikin werin. Em li ber vira sekinî ne, serî ra bêje em birçî ne. Bira ji me ra taştêke minasib bixe nava mendîlekî, piştekî bipêçe bide ber te, ecele bi ser me ra bişîne bira were. Axayê min xulam kurê xelqê ev tiştê sal ber çavê xwe nediye. Wexta ku bi çav cinaza ket, 17 heb cinazan kuştîne, li ber çavê wî bû 117 hebî. Xûn dikişe ev elmê xwe ra bêjim, eva zilamê hanêka zivirî li derê malê bana Xwedê ku diya Seydî hê sekinî. Kuro gote xêr e dayê got, li serê çiyê ku here bihêra çi heye, çi qiyamet e got hersê çiyê te çi kirine, mala te neşewitî got Ûsûf Paşa pê bihesîne. Qedera Seydî şerekî ça çêbiye ji êvar de haja me jê tine. Got wisa kirine heye belkî 120 130 cinaze xistine erdê bi xwe jî li ber sekinîne gotiye Silêman gotiye ha ha bira ji me re seyrê tevdîra taştêkî bişîne bibîne û bişîne. Axayê min wexta ku wisa got qudûmê çokê hermetê di vir de şikestin ya şêr gêşkîne ev em ê xwe re bêjim zivirî Ûsûf Paşa pê nehesan heman dîrek berê xwe da yataxana seyrê dila xwe dayê ku ser li hêvê razaye hera hê îske îşka wê li xew da digirî hêsir çava da têne xalê teze xew ketiye çava ev em ê xwe re bêjim diya wê sera sekinî kara min wê seyrê re çi bêje. La lê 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 seyrê wê Baxt bi reşê dera be dayika te wekî xêrê bike wayê ji te nebîne wê Me zanibû bextê te bi reşa serê serda qedera te tunîne wê Li hersê wa pê te jê varda ji mirinê re sor xwarine kefenê xwe bi tezkê terkê esfa ve gurê dane neja na mizatê xwe danîne wê Ew ela û li serê çê min ê reşe re dibêje eskerê ela dîvegê gele kuştîne wê Li dîsa li qiraçê re li pêşiya eskerê ma îsekinîne wê Sivê min xwe daye hêsiya ma re gotiye bê li seyrê bira ji me re taştêke min a zibişîne wê Em nizanim û bextê te bi reşa serê serdala û tu bayîsê qeftanî xêra te ji min re tunîne û êw. Wexta ku sa dibêje Seyrê ji xewê rabû, apo deja ka mêrê bi dilê şewitî, ka ja Seyrê ji diya xwe re wê çi bêje, çi helalê bide.